Piştî ku serokê nû yê Amerîkayê Joe Biden kabîneya xwe bi rêya giştîra ragihand û şûnda li Tirkiye di nav medya û siyasetê de herî zêde li ser navê Wezîrê Derveyê nû nîqaş û nirxandin têne kirin. Di vê çarçoveyê de saziya ramanî ya setayê ku nêzî hikûmeta AK Partiyê ye bi ser navê Polîtîkaya Derveyê Amerîkayê û peywendîyên Tirkiye û Amerîkayê paneleke dijîtal li dar xist. Nûnerê setayê li Washingtonê kiliç bûra kanat dazanîn ku di peywendiyên Tirkiye û Amerîkayê de sê problemên sereke hene ku ew her sê problem bandorên neyînî didin ser peywendiyan. Biden eğer Türkiye ile ilişkileri daha iyi yönetmek istiyorsa kongreyle de Türkiye konusundaki tavrını bir şekilde kontrol etmesi lazım. İkincisi elbette kamuoyu. Yani kamuoyunda özellikle geçen sene oluşan Türkiye karşı, yani kamuoyu dediğimizde Amerika'da Washington'daki elitler. Ve bu Washington'daki elitler dediğimiz zaman birçokları işte Obama yönetiminde görev almış isimler. Akademisyen û pispora peywendiyên navdewletî Özlem Zeynep Oktav jî dest nîşan kir ku Tirkiye wê ji rêveberiya Biden daxwaz bike ku ew li Rojavayê Kurdistanê peywendiyên xwe yên li gel YPGê qut bike. PKK ile Amerika'nın bu özellikle Suriye özelinde Peywendiyên Ankara û Washingtonê ji ber Ez-400 û ji ber egerhegemarowên katsayê û her wiha ji ber polîtîkaya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê di nav nakokî û alozyan da ye. Bi spor didin zanîn dehiyameke Kurd de mimkûn nîne ku peywendiyên her du welatan asayî bibe. Omer Sönmez, Kurdistan 24 Ankara.